Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werne padşatiya Xwedê. Gudarên hêja bira dua dirozgê Xwedê oxira wî û silametiya wî ser we û malên we be. Em dîsa şa ne ku bi we re tevayî em dikarin li ser peyvên jîna heta hatê binêrin. Cara din em li ser vê yekê sekin û me vê yekê de xilas kir programa xwe ya berî vê yekê ku merimê qanûnê çi bû û hatina gune çawa bû. Me dît ku meremekî gelek merem hene em ê îro li ser du mereman binêhirin. Lê meremek ev bû ku Xwedê qanûna xwe da ku em heqiyê û neheqiyê ji hev du derxin, rastiyê û nerastiyê nas bikin. Usa jî me dît ku gune çawa hate dinyayê, yanî şeytan ew gune anî lê bi destê Adem kete dinyayê. Awa gotî çima bi destê Adem? Çimkî cabdariya dinyayê li ser Adem bû. Hêwa bi dil xwe sax guneh kir. Rast ew gune wê re jî hate hesabê gune, lê guneyê Adem hê giran bû çimkî wî bi zanebûna xwe ev yek kir û li wê derê bû. Em bawer in ku gelek cara Şeytan ceribandibû ku Adem bixapîne lê Adem nehatibû xapandinê. Hêwa hate xapandinê çimkî kitêba pîroz wisa jî dibêje dibê Adem nehate xapandinê lê Hêwa ji dilsaxiya xwe hate xapandinê lê ev yek guneh hesab bû. Û Adem rex Hêwayê sekinî bû gava mar yanî şeytan diceriband wê bixapîne. Lê çabiş deng xwe nedikir. Ji vê yekê kifşe ku dibêje hêwayê hilda xwar û da Adem, Adem jî hilda xwar. Belkî bona xatirê hêwayê hilda xwar, lê ev yek wê re wî re hesab bû gunekî giran. Û bi wî guneyî Ev mirin hate dinyayê çimkî Xwedê gotibû gava hûn roja hûn bixwin ji wî ji wî rezî wê mirin bê ser we hûn ê bimirin. Belê me nêrî ku pey ra Xwedê nifir dinyayê kir ku Rezê dinyayê mîna berî nîbe, rewşa wê hate guhastinê. Adem bi ruhanî mir hema rojê de, usa ji pey re bi qalbê xwe mir. Êş, nexweşî hatine ser him meriv hem ser dinyayê yanî ew warê ku Xwedê dabû Adem. Usa jî nifir ne ku tenê hate ser meriv lê hate ser şeytan jî ser wî kêrobeyî jî em bijî milyaketî jî çimkî Xwedê got vir şûnda tu bi ser zikê xwe bişûlikî. Belkî nigê wî hebû hatine birînê lê usa jî Xwedê got Lawek wê ji kulfetê bibe ku serê te bihencerîne. Tu jî pehniya wî bigezî. Demek dixwazim bim şer, daw, êş, êşûk, nexweşî hatine dinyayê. Rê guneh da. Û miletê me tiştekî rind dibêje ku dibê gîha ser koka xwe şîn dibe. Belê, çimkî Adem îdî gunehkar bû, Elê mirinê bû, elê gunekirinê bû. Wisa ji diretên Adem. Tu rez ji darê dûr nakeve. Hema ser koka wê darê, ji wê koka wê darê dertê. Ji bo wê yekê her kes hate hesabê elê mirinê, ne ku tenê hate hesabê lê wisa jî heye. Û elê gunekirinê yanî dilhavjiya wan gelek ber bi gune ye, gunekirinê ye, şaşiyê ye. Lê Xwedê heta ku rizgarî banya qanûna xwe da ku nas bikin. Na em ê bisekin li ser du meremên hatina qanûnê yanî Xwedê çima ew qanûn da ji wan merema yek ev e. Qanûn hate dayînê ku meriv Xwedê xwe û xwe nas bike. Hingê me yê neheqî û heqî yanî rastî û nerastî nas bikira. Menemê duda jî ev e ku qanûn rabûn rûniştina bineliyên ezmên dide kifşê. Yanî Xwedê dixwaze ew meriv bi vî şikilî bin yanî bi vî vê rabûn rûniştinê bin, bi vî xeysetî bin. Paqij bin yanî pîroz bin çawa qanûna Xwedê pîroz e, çawa Xwedê pîroz e û heta hatê ezmên de padşatiya hemû deran padşatiya Xwedê ye lê ezmên de jî bi neliyên ezmên gelekî paqijê de û pîrozê de bin. Wir gune, şaşî û tu xirabî nîne. Demek em ê para pêşin binêherin. Para pêşin vê programê de para pêşin çimkî me pêşa vê dîsa nihêriye. Qanûn hate dayînê ku meriv Xwedê xwe û xwe nas bike. Hemî Me çawa got ku qanûn ji fikra Xwedê, ji dilê Xwedê, ji gotina zarê Xwedê hat û qanûn çawa pîroz e yê got jî pîroz e. Yê qanûn fikirî ça divê çêkir da ew jî pîroz e. Bi qanûnê tê kifşê xeysetê Xwedê, daxwaza Xwedê. Ça dibe tiştên ku Xwedê hez dike û hez nake. Xwedê çi hez dike, çi hez nake, çi dixwaze bibîne, çi naxwaze bibîne. Ew dixwaze bi mesele xizmetkarê wî, merivên wî, merivên ku wî bawer dikin awa gotî. Çi xesetî, çi rabûn rûniştinê de bin. Ji bona wê yekê ez ê we re bixwînim ji kitêba Romiyan, Romiyan serê pênca rêza 13 14. Belê. Demek li vir Pawlusê şandî çi aşkere dike bi hukmê Xwedê bi ruhê Xwedê divê. Berî qanûna dinyayê de gune hebû lê wê dera ku qanûn tune li wir gune nayê hesabê yanî nayê dîtinê jî lê Mirin ji Adem girtî heta Mûsa hukum kir, heta ser wan jî yên ku mîna Adem gune nekiribûn. Adem terzekî wî bû yê ku wê pê re bihata. Demek heta qanûn me got pêş da ku qanûn bi destê Mûsa hate dayînê. Yanî ji Xwedê da bû lê bi destê Mûsa hat nivîsarê hat dayînê lê deye temî temiyê Xwedan hê zêde li ser selikên kevrî bi destê Xwedan hatine nivîsarê. Yanî bi destê Xwedê. Lê vir Pawlos çi dibêje? Dibê heta dayîna wê qanûnê jî mirin dinyayê de hebû, neheqî hebû lê nedihate dîtinê, veşartî ça bêjî meriv nizanbûn, merivan nizanbû çi çi ye, çi ji ku tê, çawa tê. Lê çaxê qanûn hat îdî Berî pêş de qanûnê qirara Xwedê, daxwaza Xwedê, xesetê Xwedê da kifşê ku Xwedê pîroz e. Ne ku tenê pîroz e, lê hezkirin e, çawa êdî me nêre bona Xwedê, çimkî em gava qanûnê dinêrin, çi dibînin? Berî pêş de çi temiyên qanûnê ku hene hemû paqiş û pîroz in. Ya dida ku min got qanûn dide kifşê ku Xwedê hezkirin e. Çawa tê kifşê ji qanûnê ku Xwedê hezkirin e? Çimkî Xwedê xem dike, yanî Xwedê me hez dike, merivan hez dike, çimkî ew xem dike ku tu kes. Qeza nekeve zirarê nekişne. Mesela ku yekî re dibêje nedize. Berî pêş da xema xemê bona wî dike ku ew nekeve nava neheqiyê. Ya du da bona der cînara yan der cîranan der dorên wî mervî xem dike, bona wan xem dike ku ew ji zirarê nekişînin yê diz neçe xirabiyê wan neke. Diz nîbin ku xirabî cimatê nebe. Û hemû temên Xwedê isa bona hezkirinê, bona bêxofiya bi cimatê ye, merivan e. Dêmek bi qanûnê tê kifşê ku Xwedê belê pîroz e, çawa me berê jî li dereqa Xwedê de gava xeber da yanî peyivî got, Xwedê pîroz e û hezkirin e, wek xeysetê Xwedê. Bi qanûnê ev yek zelal tê kifşê. Lê dîsa me got ku qanûn hat ku ne tenê Xwedê nas bikin, lê em xa jî nas bikin. Meriv xa jî nas bike. Belê, heta qanûn nîbû, belkî ez difikirîm ez bê qusûr im, bê sûc im, şaşê min, kêmasê min nînin. Lê çaxê temî qanûnê gihîşte guhê min, min qirara Xwedê dît ku Xwedê Çi dibêje? Mesele berî pêş de dibê Xwedêkî te yî başqe tune be, ez im tenê Xwedê. Yan dibêje pûtan nehebîne. Başê navê Xwedê bê merem boş badê ew nede ser zarê xwe. Mesele diziyê neke, roja rehetiyê xwe ke, hurmeta dê bavê xwe bigire, nekuje, derewa neke. Gava qanûn digije guhê me, gava em rast lê binêrin ber Xwedê. Çimkî em dikarin belkî xah bixapînin yan merivên mayîn bixapînin lê nikarin Xwedê bixapînin. Em bi qanûnê dinêrin ku em gunehkar in. Ez dinêrim ku ez xay gune me. Çimkî jîna xwe de min derew jî kiriye. Yan xwe qanûn ya temiya dehat vê havija xwe tu tiştekî der dorê xwe neyne yan cîranê xwe neyne. Lê me çiqa havija xwe hebûka xelqê aniye, havija xwe tiştên mayîn aniye. Mesele îsa divê kê dilê xwe da havija xwe tiştekî tîne ev xayê wê kêrê ye. Mesele ez heskî nadizim lê dilê xwe da havija xwe tînim ew hesabê îdî dilê min dilekî dizê dize. Yan Îsa got heger yek kulfetekê binêre dilê xwe da havijê havija xwe wê bîne ew îra hesab de çawa zinêkar Ku kulfeta xelqê nêherî, qîz bûkê xelqê nêherî. Demek çaxê em xa dinêrin, em dinin gelek temiyan da em şaş bûne. Yek vê, yek wê, belkî em deha da jî şaş bûne. Me tiştên mayîn hebandiye me tirê ew in Xwedê yan me ketine pey raw rizmê Yanî rê rizmê kal û bavan wan şaşî kiriye, em şaşa wan hildidin pey wan diçin wan tav, hîv û tiştên pût hepandine, pêştirê Xwedê tişt hebandine, em jî yan çi xîret in, baş in, pey gotina kal bava çûne lê me nizan bê kal bav me dibine ber bindabûnê. Belê, qanûna Xwedê usa jî me dide naskirinê. Em xwe nas dikin, em kî ne? Gunehkar in. Wisa demek qanûna Xwedê ber me çi vekir? Em xay sûc in. Lê wisa jî heta ku ez ê parçê din binêrim, wisa jî qanûna Xwedê aşkere dike ku Cimata Xwedê, cimata Xwedê li ber hizûra Xwedê çawa ye? Yekî çawa be yan isa bêjin em. Demek İbranî de heşt dehan da aha dibêje Xwedê ji gotina Xwedê ku peymana kevn li cem pêxemberan nivîsar bû wê bîr tîne Pawlosê şandî û çi dibêje? Lê ev e ew peymana ku ez ê tevî mala Îsraîl daynim. Qedîm kim. Pey wan rojan re Xudan dibêje, Ez ê qanûnê xwe bikime heşê wan û dilê wan de jî wan daynim. Wan divê ser textê dilê wan binivîsim û ez ê bibime Xwedê wan, ew ê jî bibin civata min. Demek mesele gotin derheqa Îsraîl de lê me parçe din de nêrî usa ji Xwedê bona her miletan xem dike. Çimkî dibêje her milet bi destê Xwedê xuliqîne, zimanê wan Xwedê daye, Xwedanê wan jî ev Xwedê ye. Ji bo wê yekê Xwedê wan kesan, bona hemû kesan vê yekê dixwaze ku qanûnê Xwedê dilê me de hebin. Em pîroz bin, serwext bin, paqiş bin û ça dibe dilê me de hezkirin hebe. Lê gava em binêrin li vir çi dibêje Xwedê dibê ez ê dayîn me dilê wan de. Heta Xwedê vê yekê nava me de çêneke em nikarin guhdariya qanûnê bikin. Yan jî kitêba aşkeretiyê ji kitêba Yuhenna yê şandî Resûl ku Xwedê wî ve aşkere kir. Çi dibêje? Rêza 21 27 da vê dibêje. Qet tiştekî heram wê nekevne bajarê ezmanî yani Urşelîma jorin. Ewana ji wê wê nakevne ji dinyayê tiştên xirab naçine wir. Yên ku mirdarî û derewê dikin ew meriv jî nakevin. Yê ku mirdariyê û derewa dikin ew merivê isa nakevine padşatiya Xwedê. Lê tenê ew ên ku navê wan kitêba Berxeya Pîroz de hatiye nivîsarê, yanî ew ên ku xwe pîroziyê girtine baweriyê, em ê paşê li ser vê yekê bisekinin. Demek kitêba Aşkeretiyê çi dibêje? Yên ku xirabiyê, gune, şaşiyê, neheqiyê dikin ew nakevine Padşatiya Xwedê. Xwedê li ber xwe wan xayî nake. Demek eva Yeka nîşan dike ku cimata Xwedê çawa gerekî bijî, padşatiya Xwedê de çawa be. Em zanin ku ev programên me hemû li ser padşatiya Xwedê ne. Ku padşatiya Xwedê de meriv gerekî çawa bijî. Lê ez dixwazim ku vê yekê jî bîr bînin ku peymana kem da heye du par, qanûnên du paran. Hene ku qanûnên rastiyê, heqê neheqiyê tînine ber çavan. Lê hene hine qanûn jî ku bona rabûn rûniştina demekê ne. Ji bo wê yekê em gelek wan qanûna tevî hev nekin, şaş nekin. Mesele İbranî da Îbranî de nivîsar e dehe yekê de. Divê qanûn çi ye? Qanûn siya wan tişta ye çunke gelekî bihatan em bêjin qanûna rabûn rûniştinê. Mesele, mesele em hildin Meta serê donizda rêza siya çaran de nivîsar e bi xizmetiya dêrê de ha gotî mala ew ku kahana keşîşa li wir xizmetî dikir wir nan hebû ku tenê destûr bû yan îzin bû kahîn yanî keşa ji wî nanî bixwin. Lê Dawid birçî bû hat xwar û wî re gune nehate hesabê. Mesele hewcetiya wî hebû. Hewcet hewce bû yan jî tevî Îsa şagirtên Îsa Mesîh diçûn nivîsar bû ku roja şemiyê kar nekî lê wan şagirtan genim çinî dest xwe de firkand û xar hineka neheq dikirin digot roja şemiyê ew çima ji zeviyê diçinin lê Îsa ev serhatî anî got We ne xandiye ku Dawid çi kir. Demek çaxê ji hewcetiyê ye, evana nayên hesabê qanûnê heqiyê û neheqiyê. Ev hesab din qanûnê rabin rûniştaninê em bêjin bona demekê. Bona demekê yan jî em İbranî heşt pênc şeşan de dixwînin çi nivîsare dîsa bona wan qanûnê wî tê herî. Demek dîsa dibêje ku ew. 8 5 8 6 ez bixûnim. Demek dibêje ew qanûnên mîna dîsa mîna siyê bûn ku yekî batana guhastinê mesele rabû rûniştina keşa. Em bêjin mesela serê ku kahîn şikilê Îsa bû ku yekî derbas bûye. Guhdarên hêja me programa xwe ser hev de anî. Dîsa em ê dûmayê bikin bona padşatiya Xwedê û hemû hacet yan tiştên ku nava padşatiyê de hene bi vê yekê em oxira baş dua dirozgê Xwedê we re dixwazin. Xwedê we xay bike. Dua dirozgê Xwedê ser we malbetên we be. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser Ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez bike.